Mêvanekî min yê hêja heye, ew pêtir haydarî rewşê ye. Doktor Kawa Azîz, ew mamosteyê zanîngehê û siyasetmedarê Rojavayê Kurdistanê ye, niha li stûdiyê mêvanê min e. Doktor, hîn bi xêr bên. Ev pêşveçûnên meydanî yên parêzgeha Helebê di vê tewqîtê de ji nişkeyî gel û xwandina te bû çi ye? Êvar baş bo cenabê te û temaşevanên Kurdistan 24. Zor spas bo ew dawete. Spas doktor. Ê bi rastî ew ne li nakaw hatiye. Ew êrîşe wilo bi rêxistin diyar e ku amadebûnekî zor baş bo wê hatiye kirin bi rojan, yani bi mehan be yani. Li xîlalê du rojan de 64 şaroçke û gund û gundewar bigirin û bigêne naw şarî Heleb. Yanî eger ne naw şar be li qiraxê şar êdî hene gihîştin Heleb. Wa tiştekî gelek balkêş e bi rastî ku ne wilo tiştekî sutfe ye, ne sutfe ye. Lê diktor tewqîta wê ya hestkar e tewqîta wê yanî şerê li Lubnan rawestya girbes hate rojevê li Xeze hinekî xav bû niha ji nişkeyî rewşa Helebê têk çû ya Sûriyê têk çû. Ne ji nişkê ve ye destpêk Hemas bû salek dirêj kir. Erê. Piştre hatin Libnan Hizbullah dû magûnî dirêj kir ew jî rawestiya êste Sûriyê. Kewta bi hev re girêdayî ne? Yek li dû yek e. Domînoyê. Yek li dû yek e. Êste Sûriyeyê. Sûriye li rejîm nadin. Ew ê li mîlîşiyatê Îranî û Hizbullahî li ser xakî Sûriye bidin. Kewata ew ê li Helebê niha şer li hember wan tê tekirin gel û kî ne? Aniha emeliyên Cibhet Nesra û ew grûpê çekdarî opozisyona Sûriyê ne. Ku bi alîkariyekî Tirkiyê êrîş kirine ser mîlîşiyatê Îranî û Hizbullah. Cêşê Sûrî zor kêm û zor lawaz e li wê. Yanî êsta nû cêşê Sûrî cole kiriye berew bi Heleb de. Baş e bo çi firokê Sûrî lê nadin? Yek firoke ranebûye. Û Cebhetû Nesra û grûpên Sûrî Bi tank û firokê bê firokewane û rakêt û mûşek û sîlahî zor qurs lê dide. Rûsya deng nake. Amerîka deng nekir. Rejîm firoka ranake. Yanî ewa çi êdî me li pêş sînaryoyekî nû ne li cengî Rojhilatê Nawerast. Hewata Ewa destpêk e. Doktor hewata gotî cihê matmatiyê yanî cihê heybetiyê bû. Ji ber ku hemû hêzên dijber weke tu dibêjî muttefiq in, hevnerîn in li ser rewşa li Helebê. Armanca wan çi ye gelo bû? Rojhilata Nawerast pêm waye giş murabbaat in. Yanî mumkin nîne cûleyek yan gerek li murabbaekî bo murabbaekî dî bê kirin bê agadariyekî hêzên ke ew mentiqe kontrol dikin Rûsya û Amerîka, Îsraîl. Wa diyar e, ne? Bi rastî jî ev şera diyar ku ew xala nû ji An jî em bê qonaxa nû di şerê Rojhilata Nawerast de dest pê bû ke Sûriyeyê yanî bi raya min heger bi rastî Cebhatun Nusra Heleb kontrol kir ewe dabeşbûnî Sûriyeyê. Wê bike? Ber ku li gor awa awa tê te dîtin. Êste ketî nav Heleb. Erê. Yanî li du rojan de mesahekî zor gewre xiste bin destî xwe. Baş e dewletî Sûriyê razaye. Bo çi deng nakî? Li gor çapemenî me şopanî artêşa Sûriyê dibêje êdî hêzên piştevanî di rê de ne digihine me. Êdî me jî hin deverên din kontrol kirine. Li çi der bûn ku bi rê ve ne diçin? Bo çi Heleb naparêzin? Wa bereyekî zor giring e. Û Tirkiye, pêgehê Tirkiye, berjewendiyên Tirkiye di vê rewşê de li kî ve ye? Bi raya min Tirkiye rast e ew jî laebekî gewre ye, belam ne serekî ye. Laebê serekî îro li ser sahê Sûrî Rûsya û Amerîka û Îsraîl. Heta Wezîrê Dervê Îranê li Dîmeşqê dibêje ku Îsraîl û Amerîka li pêş van êrişan ve ne. Çima gelo? Eger ku ne li paş bin ber ku ew şûnê ku êsta Cebhetu Nusra û ewana lê didin. Eger ew lê nedin Îsraîlê lê bide. Yanî li praktîk de Cibhetu Nusra û grûpê opozisyonê Sûriye û Îsraîl ketin yek bere li dijî mîlîşiyatê Îranî ser xakî Sûriyê. Axir ev pirseke din e, yanî Cebhetu Nusra ji aliyê Tirkiyê ve tête piştevanîkirin ew hêzên Idlibê. Û Îsraîl û Tirkiye niha peywendiyên gelekên dijwar û nakokiyên dijwar di navbeyna wan de hene. Kewate gel em çi bêjîn êdî di siyasetê de çi tişt mustehîlî ne li Sûriyê dê rewşeke din be? Di siyasetê de mesela di siyasetê de li nav Sûrî yek hizb li bakur mewqifeke li başûr mewqifek dî ye. Yanî di siyasetê de mewqifek sabit nîne. Meslehe ye. Yanî mesleha Opozisyona Sûrî û Îsraîl îro yekê ku li dijî Îranê ye. Pêkeve li Îran didin. Bila mumkin e sibeynî bêne Dêrizor nebe yek li yektir bidin. Belê. Yanî Doktor, tu pitir zanî yanî parêzgeha Helebê gelekî girîng e. Ji aliyê cîoekonomîk ve heta cîostratejîk ve. Pêgehekî stratejiyê dewleta Tirk yê Sûriyê, umqê stratejiyê dewleta Sûriyê ye. Kewata ji destdana Helebê û kontrolkirina ji aliyê Cebhet el-Nusra û artêş an ku hêzên çekdarên opozisyonê ve wê rewşa rejîmê berev kî ve çî? Heleb teqrîben 3 milyon însan tê de ye û paytexta Sûrî aborî ye. Heleb bi giringiya xwe yanî li Kwîrbûna mîjo de û ta êsta û li pêşerojê û paşerojê her giring e. Yanî eger hat û Heleb kete bin destê opozisyona Sûrî ewa bi rastî opozisyon bihêz dibe û rejîm lawaz dibe. Kewata di berjewendiya kê de ye be? Eva di berjewendiya ew kesanê ku Sûrî kontrol dikin ewro di berjewendiya Îsraîl û Amerîka û Rûsya de ye. Kewata yanî ev sê hêze gel û tu dibînî Êdî geş ne yanî şikandina kêkê ye. Weke em dibêjînê mirîşke reşeke ye kewata. Êdî wê rewşa Sûriyê berev arasteyekê yekî layîker bibe. Na mirîşke reşeke ne li Sûriyê, pê mayê mirîşke reşeke li Enbar e. Hêşta negihiştin mirîşke reşeke. Ewa merhelê Te bazina gotûbêja me gelê berfireh kir. Qonaxê naverast êzde paş Felest yanî Îsraîl û Libnan û Sûriyê. Paş ke Sûriyê êsta min nizanî Çend tê dipere mangeke dûyî dehe mesê mero nizane lê Sûrî dibê pak bibe li mîlîşyatê Îranî û Hizbullah û ew hemû terorîstê cîhanî ku li Sûriye ne dibê ku pak bibe. Kewata mebesta wan lêdane ew bereyê bi nav Miqawemeya Îslamî ku Îran piştevaniyê dike li Yemenê şor dibe heta digihe Iraqê. Mebesta te ew e ku li Sûriyê zêdetir bû vê yekê? Ew rê tê girtin. Ew yanî li ser xak pak dikin. Kewata ew proje Rojhilata Navîna nû ku hûn welatên herêmî heta Tirkiyê jî lê ditirse. Niha tu dibînî di praktîkê de êdî tê bicîkirin gelo? Xal bi xal ava dibe. Ewa xalî sêyem e. Ewa em bên qonaxî sêyem e. Ji piştî Xezze û Lubnan Piştî Xezze û Lubnan Sûrî sêyem e. Çarem li Heşdî Şe'bî dide li Iraq. Ê yanî çarem? Çarem diçine sînorê Îran. Îran li ew wehm û fikrê Îranî ke bû împeratoriyet êdî dikine dewletê Îran. Li nav sînorê Îran, Îran li nav sînorê wê. Yanî ev ev hêrişe zêdetir bû li qalibdana Îranê ye? Belê. Îran li dervî sînor dibe ku yek leşkerî meslehetî wê parêz nemîne. Kewata di çarçovê operasyonên di nava Sûriyê de wê rewşa Sûriyê çi lê bê? Em ji bîr nekin Bakurê Rojhilata Sûriyê jî heye. Li Sûriye Kurd hene li wir. Ma min got pêş êsta eger ku Heleb bikeve bin kontrola hêzên opozisyona Sûrî bi praktîk Sûrî dabeş dibe. Di Bakur û Rojava, Bakur û Rojhilat, Sûriya mufîd ku rejîm tê de ye û êdî Tenef li Başûr, Başûrî Sûriye, proja Quneytra û Swêda û Der'aş heye. Bakurê Rojhilata Sûriyeyê kevî te kî re vê dabeşbûnê de biya te ewa tu dibêjî? Bakurê Rojhilata Sûriyê û Herêmî Kurdistan pêm waye wê parêzraw bin. Yanî ewa berjewendî Amerîka li wê ye. Amerîka diparêze. Mumkin e şerek besît hebe belam êrîşî ser zewî û dagîr bikin pê ma tiştek dûr e. Bi raya min tiştek dûr e. Helbet doktor pêşveçûn gelek bi awayekî lezgîn in. Em ê bişopînî rewşê di derfetên dahatî de dê pêtir gotûbêj keyn. Birêz Doktor Kawa Azîzî mamosteyê zanîngehê û siyasetmedar. Gelek spas doktor. Spas.